Piştî êrişa çekdarên Daişê yên terorîst li ser Şengalê destpêka tebaxa sala 2014 de bi hezaran şîniyên Şengalê ji Kurdên Êzidî dîl hatin girtin li ser destê çekdarên Daişê û tanûha çarenivîsa hejmareke mezin ji wan nediyar e. û bi derxistina malbatên çekdarên Daişê yê bi nasnameya xwe Sûrîne ji kampa Holê metirsiyek heye got ew jin û zarokên Kurdên Êzidî yên got çarenivîsa wan nediyar e bi wan malbatan re bêye derxistin. Ji xwe hinek jin û zarokên Êzidî êgo çeteyên Daişê ew dîl girtibûn û revan dibûn. Ew jî hejmarekî derketin lê hejmarek jîbekî hebin heta newê xwe eşkere bikin metirsiya wan ji Daişê yê. Ji ber vê jî wek çavdêrî ji mala Êzidiya jî heye. Her rihilak me hebe tên ew jî dişopînin. Ka gelo jin zarok hebin dîsa wek hêzên ewlehiyê wan derdixin. Li ser vê asasî yanî hêviya me ew e gerek ew jî xwe bigihînin rêveberiyê kampê jî hûn asayişê bêjin em jin hem Êzidî ne hem zarok Êzidî ne gam karibin wan biparêzin ji nav van malbata wan derxin. Ji destpêka şerê dî jî Daişê li ser destê Hêzên Sûriyayê Demokratîk ta têkbirina wê li Baxozê mala Êzidiyan li Rojavayê Kurdistanê bi hevrêzîkê bi Hêzên Sûriyayê Demokratîk bi dehan jin û zarokên Êzidî rizgar kirin. û bi derxistina malbatên çekdarên Daişê yên Sûrî ji kampa Holê mala Êzidiyan Rojava çavdêriyê dike û karwanên yên got derdikevin yek bi yek dişopînin. Ta got ew jin û zarokên Êzidî yên got windayî nas bikin. Ji xwe îro rihlak ewalê Sûrî hene milê Dêra Zorê 120 malbatin. Hazırbûna me li vê derê tevî isbatat û edilê wan di rêya cîhetê emnîn derbas bûyî jî tevî hawî jî hazırbûna me li vê derê em hazirin mala êziya em ditirsin jine zarok ne bi nav ne mustear ser navê wan derkeve ber vê yekê di rihla îro de jî em ê hazir bin heya dawî ji bo ser vê nehiyê em biteminin û ji dervî wê berî wê jî rihla nedî jî hebûn jî em hazir bûn heya niha di rihlatê tib mer derneketine yanî tib mer derneketine di kampa Holê de hene kampa Holê de hene yanî gorî têkiliyê me bi esayişê û cîhetên emnî û rêberiya muxeyim jî yanî carna em derdixin besîn di rihlatê me kes nedîtî tevî hewî jî em hazir dibin. Di dema êrişa çekdarên Daişê li ser Şengalê Daişê komkujî delheqê xelkên Şengalê pêk anîn û jin û zarokên wan li bazaran firotin û tanûha çarenivîsa nêzî 10,800 kesî jî nediyar e. Dara Berekat, Kurdsat News, Kampa Holê.